Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî Rêzdar Cîhana. Mijara xeleka bernameya me îro wê bi taybet li ser rojnamegeriya Kurdî ku ev 127 sal ser derçûna yekem rojnameya Kurdî Kurdistan li Qahîrê ku derçûye. Di çarçoveya vê mijarê de em ê li ser destpêka dîrokî a rojnameya Kurdistan û rojnamegeriya Kurdî biaxivin û her wisa jîwariya wê û rola wê di nav civaka Kurdistan de. Bi ji xwe mêvanê me jî mamosta Bradost Mîtanî wek dîroknas. Mamosta Bradost ez gelekî dilxweş im bi hatina te. Gelek spas ji bo beşdariya te di vê xelekê de. Serçava mamosta Gulal ez jî rastî gelek kêfxweş im. Ji alîkî ve em xizmeta dîroka xwe dikin û em nirxê rojnamegeriya xwe bi taybet rojnama Kurdistan em diyar dikin. Gelek spas. Spas. Mamosta bi rastî jî ji xwe her her bijarek jî mirov divegere Destpêka dîrokî û destpêka weke dibêjî pêngava yekem ji bi taybet ji xwe mijar li ser rojnamegeriya kurdî ye. Bo çi yekem car ku derçûna rojnamegeriya rojnameya Kurdistan sala 1898 ku li Qahîrê derketiye bûye wek rojeke cîwaz em bibêjin yan bibêjin di aliyê dîrokê de cîwaziyeke wê heye di aliyê dîroka kurdî de. Belê. Ji xwe Sedema yekemîn ew e ku rojnama yekemîn e bi zimanê kurdî tê weşandin. Wextê ku rojnama yekemîn e cihekî wê heye, şêrîn e. Diyar dike ku kurd jî bîr bi ragihandinê bûne û xwestine ku rewşa xwe di riya rojnameyê re biweşînin. Ji alîkî ve ji aliyê siyasî ve Ji ber ku mileteke bûn xwedî çand bûn, xwedî doz bûn û serkutkirin ser wa de hebû ji aliyê dewleta Osmanî ve. Wextê ku ev rojname hanê carayekê hate weşand tê de hestê xwe, baweriyê xwe, mafê xwe tê de weşandin û û cîwaziya wê jî ji ber ku karîbûn rewşa Kurdî ya siyasî heta radeyeke mezin di wê rojnameyê de were weşandin û ji xwe wextê ku bû bû deng jî veda û nav jî veda cihê wê jî hate xuyakirin. Navê wê jî û vedenga wê jî diyar bû di nav miletê Kurd de û miletê Kurd pê hesa lewra vêce kete dilê miletê Kurd de. Û wextê ku di serdemekê de bû serdemeke stemkarî bû, serdemeke herî zehmet bû û li gor azariya, li gor êşê karîbûn vê rojnama hanê biweşênin, nirxê wê çêbû, qedrê wê çêbû. Ji ber ku tişta ku qedexe bê û miho di berxwedana xwe de û berevedêriya xwe de miho kar bi wê qedexebûnê bişkênê, dimênê dilê miho de. Û wextê vêce miletê Kurd ev rojnama karîbû di wê demê de beriya 127 sala Wê rojname hebû weşênî û tê de behsa mafê Kurda bê û behsa Kurdiyetê bikê û doza Kurdî ya siyasî ya civakî û hemû bi rengê ne werê weşandin û nexasim Sorgonê û peya bê Kurdistanê û ji dervî Kurdistanê bi encamê wê ve bi bandora wê ve bi hejmarê wê ve hingî cihê xwe girt û cihê xwe dagirt û ma di dîroka Kurdî de em karin bêjin demxeke herî xurt tomar kir dîroka Kurdî. Lewma bû movikek veguhestî ji dema beriya xwe û ji dema piştî xwe re û bû dergehek î de ji derketina û derçûna rojname û ragihandina Kurdî re. Mamosta te wek wek nirxandinek digeliya wê a dîrokî siyasî jî û çandeyî jî te daye de lê em dixwazin bibêjin aniha rojnamegariya em bêjin rojnameya Kurdistan dema ku derçû gelo di aliyê ziman de bêhtir em bibêjin kar û xebat dibû ya jî Aliyê gotara siyasî jî yanî em bêjin cîwaziya gotara siyasî jî çêbû yanî bibêjin. Ji xwe sedemê wê gotara siyasî bû. Sedemê wê diyarkirina mafê Kurda bû û rewşa gelê Kurd bû di bin siha Osmanî de. Sedem siyasî bû ji ber çima sedem siyasî bû? Beriya hingî gelek şoreşê Kurdî rabûbûn û nexasim vê ji aliyê Miqdad Midhat Bedirxan ve ya û birayî Abdurehman êdî Sûriye û zarokê Bedirxan Paşa ne. Wê malbata Bedirxan Paşa malbata kedkarê bê siyasî û roşenbîrî bû. Niha rasta malbata û rasta bû eşîr jî eşîra Ezîzan jî lê di koka xwe de kesê siyasetmedar bûn. Kesê niştimanperwer bûn. Di siyaseta Kurdî de mezin bûbûn. Çawa yanî di ber mafê Kurda de. Mana heta Bedirxan Paşa bi şoreşa xwe re bû 1848 şikest û piştî wîna kurê wîna. Hisên Kinan û yê dî heta bi heta bi Celadet heta bi Emîn Alî Bedirxan û û heta bi Miqdad Midhat Bedirxan jî piştî Bedirxan başa bi du şoreşa rabûne dijî Osmaniya û ketine zindanê de ketine zindanê de. Wextê ku di vê rewşa siyasî de mezin bûna hatine rojname derxistine ji xwe û tiştekî normal be ku xîtaba wê gotarayê siyasî be asayî be ku gotarayê siyasî be. Lê me got çi jî ew malbata ne heme siyasî tenê bû roşenbîr jî bû. Komele jî ava kiribûn û rojname jî derxistibûn û kovare jî derxistibûn û dibistan jî ava dikirin. Dibistan heta Emîn Alî Bedirxan heta kovara Kurd ava kiribû û Kamîran Bedirxan wekî dî dibistan jî ava kiribûn. Lewra vê ca ev rojname hene wê tê de roşenbîrî jî hebê, tê de perwerde jî hebê, wê tê de kevnetor jî hebê. Heta çîroka me muzî jî tê de dihate weşandin. Weke tê xuyakirin ku du xebat, xebatek çandeyî bû, xebatek siyasî bû. Gel heta bandora Hacî Qadir Koyî jî lê hebû. Mana Hacî Qadir Koyî mamosteyê zarokê Bedirxan Paşa bû li Stenbolê. Ew bû piştgir ku ev rojname anê were weşandin. Ji xwe dibêjin dibê hejmarayekê Rewşen jî dibêjê û gelek nivîskar jî dibêjin dibê dibê hejmarayekê li Stenbolê hate weşandin. Ser destê wan e. 1897 dibê hate weşandin. Lê sedema stemkariyê xwe veguhast hata. Car caran hinek dibêjin dibê erê li wir derket lê nehate çapkirin za tiştekî wisa car. Dibê hejmar li wir derket û piştre fermî li Qahîre hate weşandin. Vêca wextê li Qahîre hate weşandin me got babetê wê hingî siyasî bû û dawa mafê Kurda dikir û rastî Kurdiyet vejîn dikir bi çanda wê ve bi dîroka wê ne stemkarî lê dihate kirin. Wextê stemkarî dihate kirin rewşa wê na jî enekî Ne di aramî re derbas dibû. Gelek cara dihate guhastin cihê ne. Mînak hejmara yekê heta pêncê ji wê sedema stemkarî û fişarê û data Osmanî li Ebas Helmiyê diwemîn yê yê zarokên Mihemed Elî Başa yê got koka xwe kurt. Hingî fişar li wa dikir ji hejmara yekê heta pêncê ji Qahîre hate veguhastin çû derket ji derve. Ji ya şeşê nozdehê li Cinêvê hate weşandin. Wekî Tirkî her fişara navdewletî Dihate kirin ji aliyê dewleta Osmanî ve. Li wê jî cih hate hate guhastin. Ji bîstê heta 23yê dîsa vegereha Qahîra. Wekî 24ê Londonê hate weşandin. Ji Londonê hate veguhastin çû Ferguson ya ew jî li Brîtanyaya li herêma Îngilîz li başûrê ne li wê dê hate weşandin. Werhasil ji wê fişarê dîsa hate guhastin çû ku dê ji sihê heta siwêkê dîsa li ku vegera li Cinêfê vegera. Li wê dê hate hemû şibû ji sedema her siyasî ji ber ku ev ê kovara hanê vejîna Kurdî dikir di aliyê siyasî ve roşenbîrî ve heta ekonomî ve dewleta Osmanî her fişara lê dikir. Lewra dibê heta me heta kengî heta çardehê Nîsanê 1902 dibe îda nemakarî berdewam kî. Her çi bû ev veguhastinayê Sedemî gelo sedemî madî bûne bêjin ji aliyê aborî ve bû hat sekinandin yan bêjin ji ji sedemên fişarên siyasî bû ji aliyê dewleta Osmanî ve. Osmaniyet weke dibêjin dawiya wê de bû dawiya heriftina. 1902 em karin bê dewleta Osmanî hingî xurt bû Sultan Abdulhamîd duyemîn bû xurt bû neherivî bû stemkariya hingî zor bû zor bû ji encama stemkariyê û hingî vê rojnamê û miqdar min hingî zehmetî kişandin di zehmetî xwe de herî westan û ji alîkî dî jî mane li Sorgonê bû ne li hundirê Kurdistanê bû heta ew hejmar dihatin Kurdistanê dihatin belavkirin jî ew jî zehmetiyê wê hebû û heta aliyê aborî jî pir zehmetiyê wê jî hebûn Wekî dî em karin bêjin çî dî jî dibê ku hinekî sûncê gelê Kurd jî tê de hebê. Pabendiya gelê Kurd pê re aliyê piştgiriya wê, aliyê xwendina wê, aliyê yanî em bên yanî bê sûncê dibê ku sûncê bê hinekî xwe fişarên dewleta Osmanî ji xwe miletê Kurd û dibê ku ji aliyê nivîskara jî vê nivîskar jî tevî wextê ku nivîskar jî nebin û babet jî nebin tişt neba gelek berdewam dike. Gel ca tişt Bi bi hêza xwe ya xurt dest pê dikin dawî hinekî qels dibin. Belê mamosta ana em ê vegerin weke dibêje em ê li gora me dua ew mehwerê dua ana ew ew piştî em bêjin teyî rojnamegeriya Kurd rojnameya Kurdistan derket cîwaziyet navbera wê qonaxê de û qonaxa piştre ew rojnameya ku piştî Kurdistan derket çi cîwazî navbera we de hebû. Belê. Ji xwe Em ji xwe em dizanin ku şoreşê Kurdî hebûn. Beriya beriya rojnameyê jî hebûne weke Ebedullah Narî wana hebûn. Lê şoreş wextê ku dirabin hene şoreşin hene sergehayîne timamin heta di aliyê roşenbîrî de jî heta di aliyê nivîsandinê de jî hene guhê xwe dine ragihandinê û çandê wa jî. Piştî rojnama Kurdistan şoreşê me yê Kurdî dest pê kirin wiha şoreşê Kurdî dest bi çandê jî kir. Niha me rahiştine çek nirxê me ji wana re û heme di çiya wa de yan şer kirin û berxwedanî kirin. Na rahiştine pênûsê jî. Mînak ji wana şoreşa Mehmûd Hefîd ê Berzencî. Li wextê Silêmaniyê re bû rastî şoreşeke sergihayî bû. Mîna dewletekê bû. Mîna dewletekê bû. Ev vê hinekî qonaxek nû da xuya kirin. Ji ragihanê re jî, ji çapemeniyê re jî da xuya kirin. Yanî Silêmaniyê di 1918 de û heta heta hîswa dikarê bibêjê bû bû çavkaniya rewşenbîrî. Bi çenda rojnamegir rojnama li wir hatine weşandin. Mînak ji wa rojnama. Yani bêjin ew ew roj ew rojnameyên ku derketin girêdayî bi şoreşa Şêx Mehmûd Di dema wî de bûn. Di dema wî de bûn. Û ez karim bêjim ya ya Kurdnûê belkî ya wî bi xwe jî bû. Kurdnûê. Rojnama Omîdê Îstiqlal di dema wî de Silêmanî hate weşandin. Ya Pêşkewtin 1920 ew jî dema wî de bû. Ya Rojî Kurdistan 1922 ew jî dema wî de Silêmaniyê bû. Ya Jiyanewê Jiyanewê ez behsa wê dikim ya Jiyanewê 1924 ez bê belkî yanî berdevkê xwe jî bû. Yanî wê Weke dibêjî tim yanî jêderên dîrokî nîn ku ev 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 rojname a a şoreşê bû a navî. Na na dibê guha bê gom holê konî ser gem karê bê xwe wer hasil dema îna piştgiriya piştgiriya wî nabû. Wê qonaxê da xuyakirin ku îda çapemenî geş bûwa. Li îda çi şikil parçeyê Kurdistanê jî hate giran. Ji xwe qonaxa piştî rojnama Kurdistan bû serdema netewa. Serdema netewa em zanin. Ferzkirina destûr li ser Ebdulhemîd ê duwemîn ê Osmanî hişt ku hinekî dengê azadiyê jî derkevê. Li Bakurê Kurdistanê jî îde gelek rojname derketin. Û li Başûrê Kurdistanê peya bûn hatin aliyê Diho û Zaxo de û aliyê Rojhilatê Kurdistanê jî yani îde Yani bêjin di vê qonaxê de wisa Rojnama Kurdî ji sergûnê vegeriyan hundirê welat û dest pê kir. Belê û bû bû berdevkê doza Kurdî îda. Belê. Çi di aliyê roşenbîra de weka Cemiyet Tealî û Tereqî Tereqî ya ev jî Bedirxaniya ava kiribû. Çi ya Pena ku di Rabîta El Kurdiya wekî dê teşkîlatî Kurdiyet ew bi vî rengî henê weke me got zarokê Bedirxan Başa weke vê dawiyê Musa Anter Musa Anter xwedê rabû ew yek yek çêkiribû bi zimanê Tirkî bû lê kaniya Kurdiyetê de bû. Şoreşa Agirî wextê ku Ehsan Nûrî Başa dest pê kir 1927 ew jî rojnamek bi navê Agirî weşa ew jî bû dengê şoreşê bi rengî roşenbîrî. Wekî Tirkî vêca qonax bi qonax îda mesela Kurdî ferehtir bû bû meselek siyasî bû meselek netewî em karin bêjin sergehay îda rojnama me jî û kovarên me jî îda bi deha hatin. Belkî tak ha qonaxa Komara Mihabat wisa guherînek Ez ez ê hatime heta heta îda hateya Komara Mihabat. Komara Mihabat jî îda çapxana wa jî hebû û wa jî rojname derdixistin wa jî guhda roşenbîriyê Wekî dî vêca berfereh çêbû ji xwe em ji bîr nekin Seydayê Celadet wextê li Şamê kovara Hawar 1932 wextê ku weşand û vê terî bû kovara Ronahî kovara Hawar em zanin ku dîsa wê jî gelek roşenbîr û nivîskar yê wilo mîna stûnan stûnên Kurdî li xwe kom kiribûn. Qonaxa ew jî ew jî taybetmendîkeyî hebû ku dema ku bi tîpên tîpê latînî zimanê kurdî hatin nivîsandin. Ji xwe mesela tîpa mamosta Rojnama Kurdistanê ya Seydayê Miqdad Medhet Başa bi tîpê kurdiya resen bûn niha em ji wan bi tîpê soranî. Tîpê kurdiya resen bûn tîpê soranî û pê diweşa pê dinivîsa heta hejmara em karin bêjin şeşê. Kurdiyeta wê xurt bû. Niha weke min hinekî gazine kirim got belkî sûcê me gelê Kurd jî bê. Wê rojnamê îde bala xwe da îde ji xwe bi erebî jî hinekî weşandin û bi ferensî jî hejmar diweşandin lê vê tarî bû bi tirkî. Bû bi tirkî. Ji me bû tirkî ev nîşane ku nivîskar kêm in. Nivîser kêm heta ku îde bû zimanê tirkî. Ya ji xwe kovara hawar niha ku te fermo te behs kî ew ê tîpê latînî bû û bû û derketina wê îro bû Bû cejn ji zimanê zimanê kurdî re jî û ewa hawar jî ew tirkî jî tê de hebû lê kurdî de hebû. Yani dikare bijê ne xurî kurdî bû ji ber xatirê em zanin şêweyê me kurda em şêweyê wilo rengereng in demokratî me re heye em baweriyê bi çanda milata tênin wextê em kovarekê yan em komelekê tiştekî ava dikin em mafê milata ji tê Mamoste mamoste çima te got te got zimanê Rojnama Kurdistan bi zimanê bi tîpê kurdî resen. Tevî ku gelek dibêjin eva tîpên aramî ne û paşê tê ereba jî pê nivîsandî. Mamosta te dî ez lêkolînerê dîrokê me. Belê. Û ez çanda kurdî dîrok lêkolîn dikim ya alî dîrokî ve. Alî dîrokî nexasim tîpa wa. Nexasim tîpa. Niha em min re bawerî çêbû weke lêkolînerekî. Go tîpê soranî tîpê kurdî resen e. Bawerî min re çêbûye. Çima çêbûye jî ji ber hema her jêdera. Dem ez jêdera dibînim ez ne cem xwe dibêjim. Ehmedê Nebetî kurê Wehşî di dema Emewiye de yanî dor sedî koçî em karin bêjin yanî 650 zayînî. Te nas kir? Dibêjê tîpê kurdî hene bi nava Masî Soratî. Masî Soratî. Dibêjê min sêh pirtûk ji wa dîtiya. Û dibêjê min do ji wa kirine bi zimanê erebî jî. Cemîl hevjînayî kurd bû. Ev xwe kildaniye bi koka xwe. Û dibê Emewiya ew pirtûk hemû şewitandin. Ew tîpê Masî Soratî kîne ew koka wa zerdeştî ne ji Evista ne. Evista ye Masî Soratî ew tîpê Masî Soratî hatine guhartin ketiye wa de bûne tîpê Soranî. Birayê me yê Ereb Sîbewê û bavê Reşwê Duelî ew Esed Duelî ew tîp hatin kirine pixal kirin nuqta. Kirin nuqta. Û Qur'ana pîroz bi wa tîpa hatibû nivîsandin beriya bê xal û nuqta jî. Bi wa tîpa jî bû. Û ev soraniya me pêşketineke ji wa tîpê masî soratî. Wextê tu dê ber hevdû ji pêşketin ketiye wana de û tu pezanê ziman divê xwe nû bikî li gor li gor axaftinê û li gor civakê û li gor hişmendiyê çanda tîpê kurdî jî bi axaftina xwe nû carê sih tîp û nebûne 40 tîp. Yani her hat li gor li gor axaftinê li gor lêvkirinê tîp tîpê xwe nû kir. Ev tîpê soranî ew ê masî soratî ne. Ew ê ê ku kora koka waş ku koka wa me ku avestaya. Avestaya. Û xwe bije tê axaftina wa mesela bije axaftinê pehlewî ne pehlewî koka wa pehlewî. Pehlewî ew zimanê resen ê Kurdî. Ew zimanê resî Kurdî yê ku yê ku Sasaniya 400 salî ban nivîsandiya û 200 salî Eşkaniya ban nivîsandiya û ji Sasaniya nû ke hatine bûna piştî Misilman hatine. Belkî hinekî ji mijarê derketin lê wisa Kurdî wek tê wek era li gor gotina te xuyayê tê ew ku sedema herî resen e sedema herî mezin e ew ya esareke ye ku te roja îro lê vegerek ji bo zimanê Kurdî û yekgirtina zimanê Kurdî li pêş heye ku ev ya yek ji wa ye. Ku ev ziman zimanê ê resenê Kurdî ye lê Latînî paşê Celadet Bedirxan wek bandora zimanê Fransî û zimanê din nivîsandî. Mamoste di em bibêjin di pêvajoya rojnamegeriya Kurdî de bêhtirên ew zehmetî û hevrikiyên ku li pêşiya pêşketina rojnamegeriya Kurdî dirawista yani li pêşiya disekinî. Em dikarin bêjin çi bûn? Ji aliyê siyasî bûn, ji aliyê çandî bûn, ji aliyê aborî bûn, gelo rola civakê bi xwe? Mamosta sedema herî mezin ya siyasî bû. Û ne heme siyasiya rewa jî, siyaseta stemkarî, siyaseta şeheftinê, siyaseta serkutkirinê ya ku di rûyê me de dirawesta hat çi gaveka kurdî me kiribana. Astengiya herî mezin ya çapemeniyê û ya nivîsandinê siyasî bû. Mixabin em ketin nav desthilatdar nada ku mafê mirovan nas nakin. Ji piştî ketina Sasaniya Tedî Sasanî ser destê artêşa misilmanî şikestin. Û em ketine pişaftinê de. Ketine pişa. Ew ê pişaftinê. Te'de li me kir, li derbirîna me kir, li tabîra me kir. Yek ji wana jî rojnamegerî. Bêjin bi gelek weke bêjî pirtûkxana û makatibê kurdî pirtûkê kurdî hatine şewitandin bi hezara gor dîrok dibêjî. Abeden wilo kirin. Û çî dî jî wextê ku vêca dewletê nû ava bûn, dewletê neteweparêz, neteweperest. Belê. Weke mîna dewleta Tirkî ava bû. Niha me behsa Osmaniya kir lê Osmanî nerimtir bûn ji Tirka, ji dewleta Tirk. Yekcar stemkarî hebûn. Nediştin ku got nivîskarê me, roşenbîrê me ranin pênûsê û bi kurdî bixwînin binivîsin. Ziman qedexe bû, kesayeta kurdî qedexe bû. Qirkirin û komkujî dayîne serê Kurda. Ji xwe yekî ku serkirde ba di nav Kurda de bêhtir destpêkê ew serkut kirin. Ew ew dar vedikirin, dikuştin, tabê ne zindana da, sergond kirin. Yekî rewşenbîrî ba mînak ji wana mala Bedirxaniya milkê wa samanê wa ji wastandin. Navê wa guhartin. Koçberî devera kirin. Di Ewropa ve derxistin, Nemsa ve, di Libnanê ve, di Misrê ve wilo tayîna serê nivîskarê me. Û ji xeynî vê jî aliyê stemkariyê mane kesê ku di min siha stemkariyê de bixebitê jiyan bike wê di aliyê aborî de jî tangiya re derbas bê. Aliyê aborî jî rojnamegeriyê me nikarîbûn çapkirina wê aliyê çapxanê ve û nirxê wa heye jî ji ber ku em karin bêjin rojnama Kurdî ya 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 Kurdistan hate çapkirin belkî ya di duê bû di Rojhilata Navîn de. Li gor em bindest jî bûn. Xelk serdest jî bû lê ne pêşketî bû. Li gor bindestan me jî em pêşketî bûn. Çapxane jî belkî belkî Faris berî Farisa û belkî berî berî milet nadî jî giha giha miqdar Midhat Bedirxan Başa. Û ji xwe çapxane li Almanya derket Gotenberg li wir derket. Piştî 200 salî hate herêma navîn belkî ya duwemîn ya Kurda bû. Ya Kurda bû. Li gor wê stemkariyê jî hê jî Kurd Kurd li xebata xwe de rijdene. Misirin karin bikin. Û ji xwe wextê ku rojnamevanek hebe zindan pêşî bi stemkarî pêşî bi berçîbûn pêşî ev jî di astengî ev jî astengî ke herî herî xirab e. Lê govê aliyê roşenbîrî jî paş dikeve. Aliyê perwerda zimanê kurdî jî paş dikeve. Aliyê bizavê jî paş dikeve. Stemkarî gelek xirab e. Vêje sedema herî mezin ya dijî çapemeniya kurdî û bi taybet dijî doza kurdî stemkariya siyasî bû. Hûle jî Kurda karî bû heta radeyekê. Ji xwe bêjin Rojavayê Kurdistanê weke em dizanin ku ew fişarên rejîma Beas û ew hikûmetên li dû hev li ser hikûmeta Sûriyê timî weke dibêjî binçav dikirin ew rojnamevan yan kesên ku dinivîsandin bi taybet jî ji xwe rojnamegeriya kurdî bêhtir ganê girêdayî bi partiyên siyasî kurdî ve. Rast. Ber mamoste niha bibêjin di di van salên dawî de wek em bêjin di vê dîroka nûjen de bi taybet li Başûrê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê em bêjin miletê Kurd ji wan fişarên siyasî rizgar bûn, em bibêjin azadî çêbûye. Lê gelo li gor van derfetên ku çêbûyî û van pêkanên ku heyî di aliyê aborî de bê, di aliyê siyasî de bê, em dikarin bêjin gelo rojnameya kurdî dikarîbû ku cihekî xwe di nav rojnamegariya cîhanî de li herêmê û li gor wê huneriya wê ew miheniyetê ew xwe gotarek wisa serbixwe gotarek ji bo civakê pêşkêş bike yan jî em hîn di bin rêzkirin û îstîfafatên partîtiyê û hizbiyetê de ye. Mamoste ji xwe bi taybet gelê Kurd evîndarê çandê ye. Bi rastî evîndarê raman e. Bêhtir baweriya ya bi aşîtiyê tê ku binivîsê pêş bêxê ji şerwan e. Niha her du herêmê me te behs kirî rastî li gor kêmayê heye jî asta ragihandinê ya ku gihayê de em pê şanaz in, em pê kêfxweş in. Li gor te fermo kirî yanî kariye bibê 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 mînakek û belav bê li cîhanê serî. Kariye jî kariye jî li ber Belkî bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ku bû yekem çavkanî ji bo belgekirina şerên li dijî terorîsta DAIŞ'ê û grûpên radîkal. Belê. Gelê Kurd ji rove jî re jê hatiye. Mînaka ku te fermo kirî heta bajarê me hatî dagirkirî Serêkaniyê, Girê Spî, Efrînê hemû hatine belgekirin. Dariyê ragihandinê hatine weşandin û Başûrê Kurdistanê jî û û bizava bizava çapemeniyê li Rojhilatê Kurdistanê jî xurt e. Li Bakurê Kurdistanê jî xurt e. Li gor vê qestemkariya hinê jî xurt e. Rastî em pê şanaz in û em pê kêfxweş in jî. Em pê dilgeş in ku Kurdê me karin di va zehmetiye de halo va serkeftina pêk bên. Va serkeftina pêk. Lê diyardeya ku ne erênî tê de rastî em bêjin hinekî bi bîrdoziya xwe tê naskirin yan bi partîperestiya xwe tê naskirin mixabin. Teva aliyê serxwebûn aliyê rojnama serbixwe yan nivîsanê serbixwe heye lê kêm e lê kêm e. Dibê ku cara jê ji sedema stemkariyê jî kêm dibe ha mixabin. Nama gelê Kurd e jî carna em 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 rojnamevan xwe têşên. Carna ma ta bêje zindana de jî. Çima nê gotarek nivîsana ne li gor filan partiya, ne li gor filan kesî ya. Yani çima çima hatiye kêmayîkeka kesekî diyar kiriye carna tê em tê dimîzin avê avêtina zindana jî mixabin name de heye. Lê wilo jî diyardena hindik e ne weka van miletê diya. Miletê Tirkiyê li cem wa zindanî wa tijî ne ji rojnamevana, ji nivîskara. Yê me hene jî lê hindik in, lê xwezî ev jî li cem hene. Belkî sedema ewlekariyê em bibêjin ji sedema ku rewşek têr derbas bê em bêjin Başûrê Kurdistanê fişarên ew şepêlên radîkal û terorist li ser Kurda hebûn. Li vê dê mesela bêjin gefên dewleta Tirk a dagirker li hewirdorên me êrîşên rojane hatin kirin. Belkî ev yek ji wan sedema ye ku rojnamegeriya Serbixwe belkî kêm e rola yê. Mamosta Gulal ji xwe çi nivîskar bê û çi rojnamevan bê ku girêdayî bê bi dagirkera ve mafê wî ne divê were sezakirin. Ez bi vê yekê re. Hecî hecî nivîskar e, hecî roşenbîr e, hecî rojnamevan e divê pênûsa wî, ramanê wî ne, hişmendiya wî di xizmeta doza wî ne de bê. Li vê mavê jê derêxî derxî. Niha me wela filan kes nivîsan nexwe avê hanê girêdayî dagirkere ve. Na divê rêveberiyê me ye heyî divê vê jêv derêxin. Wextê ku me ev gazin kir ez ne ji vê sedemê dibêjim. Ez dibêjim sedema bîrdoziyan sedema partîtî mixabin. Sedema partîtî. Nivîskarek serbixwe hebê di astengiya re derbas dibî. Ji aliyê miletî ve, ji aliyê rêveberiya wî nava, ji aliyê partiyê ser desthilatdarî. Belê. Mixabin ev diyarde nehma de heye çi qala waza jî heye lê xwezî nebana. Rojnamevanek serbixwe ya zehmet zehmet e jiyan bikê. Ragihandin têkiliya pêr navekê. Ragihandina me ew alîgirî tê de heye mixabin tê de heye. Xwezî ev na rabê. Ne baweriya me bi şehristaniyê tê. Baweriya me bi derbirîna azad dê, baweriya me bi ramanê azad dê, baweriya me tê ku kesekî çalak bi xizmetana tewa xwe de bê, bila werê vê xizmetê ji miletê xwe re bê xwe. Ne wela çima ne girêdayê bi falan partiyê ve, filan partiyê. Niha rojnamevan hene belkî bi deha ragihandina me heye. Çi kovar, çi rojname û çi televîzyon û çi enternet. Hinek hene hê dîdarek pêr nekirina. Hinekan hê gotareka wî nebirina. Çima ne hevalê wa ye? Çima ne bin sihawa û armancê wa de ye? Çima pêwendî wî heye bi dereka Tirkiyê ve girêdayî ye? Rastî mamosta ev diyarde di dema berî berî şoreşa Rojava û berî şoreşa Sûriyê tenê partiyên Kurda belkî yek sê çar partiyê Kurda bûn ev diyarde pir hebû ku yekî ne hevalê wan ba gotarê wî la ser weka dibêjî belavokê xwe belav dike. Mamosta em ê Alûgireke dîn li ser rola rojnameyeke kurdî û di aliyê parastina nasnama û roşinbîrtiya kurdî di vê dirêjahiya dîrokê de tevî ew gefên ku ji aliyê rejîmên em bêjin Beis, rejîmê Tirkiyê dera. Belê. Ji xwe esehî rola wê heye. Kariya heta radeyekê hişmendiya kurdî biparêzê, kesayeta kurdî biparêzê, mafê kurda biparêzê, navê kurdiyetê biparêzê. Ma navê Kurdistan navê rojnameyê Kurdistan e. Yanî welat parêzê. Yanî navê tenê nameyek e. Wekî dî jî li Rojhilatê Kurdistanê rojnama Kurdistan çêbû. Li Başûrê Kurdistanê Kurdistana nû çêbû. Navê kovara Kurdî çêbû, navê rojnama Kurdî çêbû. Yanî karîne kesayeta Kurdî heta radeyekê biparêzin. Lê çi jî me got jî ji encamê fişara çanda sixta ya ku ser me ferz bûyî zimanê Kurdî qedexe bû, gelek car ne bi zimanê me dihatin nivîsandin. Ji wê ji wê serkutkirinê, ji wê stemkariyê çanda dûrketina me ya ji zimanê me yê Kurdî ji me re bû bû çand. Ji me re bû rêzik. Roşenbîrê me, nivîskarê me geleke êdî ne bi zimanê xwe nivîsa. Wê serkutkirinê hişt ku berê we keta çandeka Tirkiyê de. Mamosta ez ê weke weke serborîkê tecrûbe ku xwe kesayetî bibêjim. Ê me zek jî fêrî zimanê Kurdî bi rastî di alî ji sedema ku ragihandina Kurdî hebû. Di wê zemanî de ez dibistan tune bûn û zimanê Kurdî qedexe bû lê rojnameya ew govara Stêr hebû, Gelawêj hebû, ev li ber destê me bûn. Diriya wan re êm ez bi xwe fêrî zimanê Kurdî bûm. Yek jî ku rola rojnamegeriya Kurdî di aliyê parastina ziman de hebû. Lê belkî weke te gotî qelsbûnek hebe ji aliyê. Ez ez berdewam bikim. Belê. Lê çi jî me got mana em miletê Kurd miletekî hejmarayî gelek e û encamê wî xebatê berfereh in. Wextê ku em tên behs dikin em dibêjin wê hejmara gelek ji wa ber encama em bê aliyê netewî Kurdî tê de qels bû me got sedemeke stemkariyê bi weke weke kêrekî di alî ser sukura Kurda digera heta ku hinekî qels bû. Lê wilo jî heta radeyekê me got Vê rojnama me kariye Kurdiyê tê biparêzî. Rojname hebûn taybet bi zimanê Kurdî dinivîsandin. Wextê wa bi zimanê Kurdî dinivîsand ya Kurdistan xwe me got bi zimanê Kurdî ya Soranî bûna. Weke kovara Tîrêj, weke kovara Azadiya Welat, weke ne ne rojnama Azadiya Welat û rojnama Tîrêj. Weke kovara Hawar, kovara dî hebûn geleka bi Kurdî dinivîsand. Kovara Metîn bi kurdî erebî bû, kovara Xebat bi kurdî erebî bû, dengê dengê Kurdistan bû bi kurdî bû û bi erebî bû. Yanî karîne heta radeyekê xizmetê bikin. Te behsa serpêhatiya xwe ya taybet kir, ez jî behsa xwe ya taybet dikim. Ev kovarê te got hemû li cem li malê hene min xwendine jî ez jî bi xurt bûma. Lê dikarê bêjî ya bêhtir berê min dayî eşqa zimanê kurdî Televîzyona mîdya bû. Med TV. Guharînek Ya 1994 çê bû. Ew ê guharînek min re çêkir erênî hişt ku zimanê Kurdî min şîrîn bibe. Ew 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 ketê bêjî dikarê bibêjê bû deryanek di aliyê di aliyê dîroka Kurdî de ku bû ku ca bû tiştekî yanî gelekî hezkirina ziman çêbû û mamoste bi rastî jî enha Tiştek heye dibêjin dibê em ji wê ji wê rewşa binçavkirinê û qedexkirinê em derketine. Ena rojnamegera Kurdî çi kêmaniyê hene ta ku bê desthilata çara ew desthilata çavdêr li ser hikûmetê, li ser rejîmê, li ser siyaseta hikûmetên Kurdî, muesesatê Kurdî, dezgehên Kurdî çi kêmaniyê hene? Ji xwe weke te fermo kirî desthilata çara hene. Hingî rola wê heye. Dibê li derna bûya yekê jî. Ji desthilatê xurttir bûya. Xelk û civak û desthilat xwe pakiyê jê dikê. Çima azadiya wê heye. Ya me hêviya me li cem li cem me jî wilo hebî. Serpêhatiyên me yê ku em bûne azad kêm in. Demayê hindika. Yanî çima hindika li vir em 2011 heva serbest bûne û ji başûrê Kurdistanê nêzîka 1934 wa serbest bûne na. Vê serbûriya vê serbûriya ev serbûrî kêm e kêm e. Ne weke xelkê ev sed sala sed sala. Rola wilo heye. Ya wa dirêj e jî lê ev azadiya ku li cem me hey li Rojava û li Başûr hey hê jî li cem wan nîne. Hê jî li cem wan nîne. Li cem me azadî berdewam bê û azadî hebe û Kurd wextê xwe nêzîkî hevdû kin ev ev armanca te gotî wê wê werê serî. Li gorî kêmayê heye jî niha li cem me Ma behs niha me rexne kirin, me gazin kirin, wilo heye bi demê re em wêzên ew kême te bi xwe jî got, te got beriya şoreşê vî rengî xurt bû, niha bi demê re kêm dibe. Bêje bi demê re Xwedê eskê bê desthilata çaremîn û bêya yekê jî ev astengiyê rewşa şer na me rabê, gefê dagirkera ser me rabin, dorpêçkir dorpêçkirina siyasî, aborî, leşkerî, êrîşê dagirkera, firokê wana, aramî bikeve civaka me de. Heta wextê aramî hat te got te got belkî encamê gefê êrîşa hinekî em wilo teng dikin. Wextê ku ew gef rabin jî wek hasinga me jî bara hev de vebê. Ew tirsa me ji hevdû jî wê nemênê. Dilê me jî bara hev de vebê azadî li me de çêbê. Hingî em ê karibin ku em kêmayê rêveberê xwe jî bi azadî vekin. Em ser wa kêmaya rawestin wa kêmaya şanî wa bikin. Û îro jî dîsa derfet heye taybet Rojavayê Kurdistanê ku em karin wa kêmaya peyda bikin. Wa kêmaya bidine xuyakirin lê ew kêmayî. Rexne avaker bê ne rexne xiraker bê. Mamosta ana weke saziyên ragihandinên Rojavayê Kurdistanê dikare wisa çawa binirxîne bêjin weke tiştê baş tê de tiştê kêmayî wê çawa pêşketin çêbê em bêjin weke aha televizyonê me rojnameya çapemeniyê. Mamosta ez ê baweriyê xwe tenê bêjim û hestê xwe ez ê bêjim. Ragihandina me ya Rojavayê Kurdistanê li cem xala erêniya li cem ya herî qenc dilsozî pê re heye. Can fedayî pê re heye. Rast. Giyanê xwe daye paş erkê xwe. Erk daye pêş. Erk daye pêş. Lewra tu dimêzênî ragihandina me ya Rojava. Wek wek karmend dibêjî wek karmend ê ku tê de xebatê dikin. Karmancê te xebat dikin û peya taybet peyamêr. Peyamêr murasıl taybet taybet. Û û nirxê me ji kadrê hundirê stûdyoya de jî. Ew jî bo ava girêdayîna. Ma ne ew ê kadrê stûdyoyê ew jî can dibine peyamêr jî. Tu dimêzênî li çeperê şer in. Çeperê berxwedanê ne. Bendava Tişînê de gelek şehîd jî ketin ji wan. Çi Efrîn, çi Serêkaniyê, çi Bendava Tişînê, çi Til Hemîsê, çi deverê şer gelek ji wan birîndar bûna û gelek ji wan pakrewan ketina û heta na zehmetiya dikişênin û çi jî û heta haya ketiya di nava jinê de jî ev reng ev diyardeya berxwedanê. Li cem me ragihînerina jin hene yanî şerm e em bêjin jin in û şerm e em bêjin mêr. Yanî tê de ev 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 cidawerî wan da mîna gelek hene keçikê me gelek hene jinê Kurd gelek hene. Yanî niha tê bîra me me Cudî Elî û tê bîra me Ciwana Cima. Yanî Ciwana Cima bi heyve bendava tişînê ne. Ez li cem min Li gorî kêmayê heyî jî û rexneyê ku ez dikim jî û ez hêvî ew rexneharan jî ya herî balkêş ev fidakariya ev dilsoziya vê xebatê ya. Û di ya vê dilsoziyê re rastî encam jî bi dest xistina. Karîna karîna dengê Kurda, rewşa Kurda heta bi rewşa berxwedanê bigihêne saziya, bigihêne komelê navnedewletî, bigihêne mafê mirova, derxin ji derve jî, bigihêne ragihêne re jî. Yanî evîndarê karê xwe ne, eşqdarê karê xwe ne. Vê hiştê ku karê we bi ser bikeve. Rengdêriya vê xeba vê rojnamegeriyê Rojava ez karim bêjim ev dilsoziya ev welatperezî haya wekî Tirkiye jî ne heme gelekî bi aboriyê ve girêdayîna. Aborî rast ji kesa re giring e. Rewşa wê aborî xweş bibê lê me got wextê ku giyanê xwe dane pişt xwe û erk dane pêş aborî jî dane pişt xwe. Wek erkekî netewî ye erkekî Kirine erkekî netewî erkekî mirovahî Got vî vî karê hevser bixin û heta radeyekê rastî di armancê xwe de bi ser ketine jî. Belê. Belê. Mamosta ana te dîza te ji xwe te behsa xorta kirin. Ev pirsa min piştre ev bû te behsa ciwana cimaha kir te behsa êdî te Cîro Elî Cûdî Elî. Cûdî Elî. Keça ew jî. Belê ji xwe rêzgirtina me ji hemû kar e. Ji xwe ava te wek mînak anî lê gelek xortê me hene çalak in. Ku li wek bêjî çeperê şer û li bendava Tişrînê û her derî hene û dibin jêder jî ji bo ragihandina cîhanî bi xwe. Mamoste namaya te ji xortê rojnameger re. Divê weke dibêjê divê piştî 127 salan ser rojnamegeriya Kurdî. Em bijîn namaya te ji ji van xortan re çi ye? Ji xwe em bi ragihênereya xwe, rojnama xwe, rojnamegeriya xwe rastî em vîn geş in. Em vîn geş in ku halo pêş ketiye û pêş dikeve jî û nirxê wê heye. Ez bi hêvî me ciwana ciwana yê go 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 carê hêvîka wî hebû go ragihêneriyê bikê berdewamê di hêviya xwe de. Em zanin rewş niha rewşa mixabin ez şikere me de axaftina xwe de. Rewşa dolara, rewşa peraya, rewşa berjewendiyê ya. Niha dilê dilê darayî, dilê madî bi xelkê re peqiya. Peqiya. Ez bi hêvî me ku ev ciwanê me nirxê vê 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 vî xebatê vî xebata mirovhezî ya kurdperwerî cem wan mezin bê û wextê ku beriyan hat kirin tê de berdewam bin tê de berdewam bin hinekî bandora aborî li wana nebê em zanin em zanin mesela xebatê dilsozî li aliyê aborî tê de qelse zeyîf e bila derver nadiye dikanara bila. Aboriya xwe heta li warê xweş bikin. Lê aliyê ragihêneriyê, aliyê rojnamegeriyê bila li cem wan xurt bî û bila pê pabend bin. Wekî dîtirkê jî ciwanê me ez hêvî me ku vê ragihênera me xwertir bikin, mestir bikin. Ji ber çima hingî cihê wê rola wê heya mîna cara pêwistî jiyanê jî mîna cara pêwistî jiyanê bi xwe jî dibin wek wek kelim li pêşiya kar û xebata mirovê rojnamevan dema ku ew wek fon dema ku kêm bin ew jî dibê sedemek ji sedemê qelsbûna wî rojnamevanî ew jî nabînî wisa. Mamoste niha em ev got. Niha em ev şîrove dikir. Dilsozî nim got ez hestê xwe bawerê xwe bêjim. Dilsozî ji hemû tiştî gerek erêtir e. Ji hemû tiştî çêtir e. Rast. Dilsozî. Alî aborî yanî weke dê bavê me hebûn digot Xwedê diqedênî. Roja Xwedê em çêkin cam zehmetî re derbas dibin. Carne neyînî hebê, carne erînî hebê û ez hêvî me got rewşa ciwanê me hemû a xweş bê. Û ez hêvî me got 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 mûçe te got fon mûçê mûçê ragihenerê me bibê deh qet ez bi hêvî me. Ez zanim got bêhtir ser kevê. Ez zanim. Ez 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 hesta nas dikim, ez hêviya nas dikim, ez miletê xwe nas dikim, ez mirov nas dikim. Mirov carna jê got zehmetiya bikişênê Feqîra bawerî xurt jî bin ji zehmetiyê kom û zehmetiyê gelek carna gavna paşa tavê jî. Ez dixwazim ev rewşa abûriya wî gelek xweş bê. Lê ez naxwazim heta xweş jî nebê Xwedê nekirî got dev ji erkê xwe û dilsoziya xwe biqerê. Çi ragihêner bê, çi mamosta bê, çi nivîskar bê, çi şervan bê. Belê mamosta bi rastî de behsa peyamêran kir bi rastî şervan in ew ne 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 yani mirov ew ji wê ji wê çarçovaya xwe yî ku rojnamevan derdikeve dibin dema ku mirovek rojnamevan diçê ser çeperê şer û sînga xwe vedikê di pêşiya beran û wan nûçeyan vediguhezî ji gelê xwe re ji miletê xwe mamosta aniha em bibêjin ku wisa ewlo qeder çêbibê Miqdad Bedirxan wisa Tiştekî sermedî ye weke dibê tiştekî ne xeyalî ye sîwarî ye korabê û li vê rewşê meyzekî wê baweriya te wê çi nirxê bidê van dezgehê me yê ragihandinê û nirxandinê dê vê civakê. Nerîna wî de ji Mamosta got temenî 127 salî bikeve ser de û pê de werê û bigihê vê yekê belkî pê neqayîl bî. Lê got ji hingî cih de veguhezê werê niha bi pê qayîl bî. 127 sala nebînê ji rojname Kurdistan werê bikeve va rojnameyê gelek de gelek de wê re hada gelek wê gelek pê kêf xweş bî. Wê zanibê ku ya wî ne tovek bû û şîn de û ji wî tovî ev qaşaqê ev qacûrê hejî çêbû. Weke Malayê Cizîrî dibê daneya enber li Nisrîna rijandin xalê xam, sosinê nazik li ser xalan civandin terê dam. Wek daneyek bû weke te gotî berek bû û hat şînkirin bû spîndar. Mamosta bi rastî dem nema ez gelekî dilxweş bûm û bi gotinek gelekî xweş ma. Xeleka xwe derbas kir dema ku te got bizirek bû, daneyek bû, tovek çand û ew tovîna îro bi ser ketiye û seridiye em bêwîna hê jî pêş kevê ji xwe mamosta dema ku aliyê xwe yê nirxandî dibêjê ji erkekî weke dibêjê ji armanceka ku ku rojnamegeriya kurdî pêş kevê û gotina dawî mamosta. Belê weke te gotî mamosta ji xwe rastî ji ji dilê xwe em bibêjin ji kulê xwe bibêjin ku em navê Çandê de mezin bûna, bi serkeftinê wê, bi binketinê me hemû çik dîtiye, bi kêmehiyê û azariyê me dîtine. Ji loma wextê ku em carên kêmehiya dibêjin, em dibêjin xwezî ew kêmehî nemênin û bi dilekî germ ez serkeftinekê ji ragihandina xwe re dixwazim li her çar parçeyê Kurdistanê li ku derê jî bê çi pênûs taybet Rojavayê Kurdistanê taybet Rojavayê Kurdistanê Kaniya berxwedanê. Kaniya berxwedanê îro got em em di azadiyê de derbas dibin. Ev kamîra got tê xuyakirin û tê bikaranîn di xizmeta doza Kurdî de û bidê naskirin xelkê re kamîrek pîroz e. Ev ev bihîstoka got rajnê de pîroz e. Ez serkeftinê ji wan dixwazim û û em geşbîn jî û serkeftin wê were jî înşallah. Wê were ji ber çi manê berxwedan heye, dilsozî heye, xebat heye, encam hene. Serkeftî ne wê dawî serkeftî bê. Yanî em bibêjin weke dibêjî sernava xeleka bernameya me rojnamegeriya kurdî navbera hêviyê û berpirsyariyê de. Belê. Hêvî jî heye û berpirsyariya wê berpirsyarî jî heye. Belê mamosta Bradost Mîtanî dîroknas ez gelekî dilxweş bûm bi hatina te. û te xwe westand ji bajarê Girkêregê te hatî te vê bernameyê beşdar bûyî. Gelek spas dikim ji te re. Spas xweş mamosta Gula. Li bernameya te jî min hecê dikim rastî û serkeftî ye û em serkeftinê ji te re dixwazim berdewamiya wê jî û serkeftinê ji me re jî rojnamegeriya me jî û cejna we pîroz bê û cejnek aram bê û serkeftî bê û her tim spas bo we tev de. Gelek spas. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî awayî min gihandawiya xeleka bernamaya xwe yê îro ta mijareke din û pêvaneke din bimên di xêr û xweşiyê de.